Ev Elqûşa kevne dikevîte bilindahiya Çiyayê Elqûş, bi dîratiya 25 kîlometr li başûrê bajarê Duhokê, ku rojane geştyar û xelkê deverê qest tavêrê dikin bo bi serbirina demekê aram û xweş. Fereh digel xêzana xwe li bajarê Batnayê seredana Elqûşa kevin kiriye. Cihekê pir xweş e, cihekê ku dapîr û bapîrên me li vir jiyane. Ez bi hêvî me niştecihên derve yên hundirê bajarê Elqûşê serdana vir bikin. Ez kêfxweş im ku li vir im. Tiştekî xweş û balkêş e ji ber ku dihêle em li berê bifikirin, li zemanê dê û bavê me. Weke hûn dibînin devera me nêzîkî çiya ye. Ez hêvîdar im derfeta her kesî çêbibe seredana vir bike. Ez hêvîdar im kesên ji vir çûne jî vegerin û li vir bijîn. Ev der ew axa ku dê û bavê me lê jiyane. Ciwanî û balkêşiya Elqûşa kevin sinûrên deverê derbas kirîne û bala geştyarên biyanî bi xwe kêşaye. So he explained for, for me about this tour. So maybe you know the guys uh, to bring it for him. Uh, uh, he will already knows that. Obviously, I uh, support this project. Ez eşkere piştgiriya vê projeyê dikim. Danî tiştekî hêja li vir çêkiriye. Wek hûn jî dibînin cihekî dilrevîn e. Wiha hatiye çêkirin tu dibêjî qey cihên kevn ên jiyanê ye. Malên bedew lê hene. Ev cih pir derbarê salên borî û dîroka vir de tiştan dibêje. Xelk dikarin bizanin jiyana vir çawa û çilo bû. Li mawê şeş mehan de ev gunde ji aliyê gencekî ve hatiye avakirin. Hem da geştyaran li xwe kom biket, hem da ciwan yeka dî li bajarê xwe zêde biket. Min ev hizira xwe ji keşe Mar Mîxayîlê Nohedrî wergirtiye. Me xwest Elqoşa kevin vegerînin. Ev der çiyayekî vala bû, lê niha gundekî temam e û projeyeke mezin e û gelek kes serdana me dikin. Ev yanî weke wî cihî ye û li heman cihî hatiye çêkirin ku bapîrên me lê jiyane. Zêdetirî 900 kerestên kevnar tê de hene û mezaxtiyê avakirina vê gundê nêzî 100,000 dolaran e. Ev e wênê Elqûşa kevne ku bo 1600 salan berî nihat zivrît bo serdemê qeşa Marmîxa Nohedrî û ew dem tinê 23 mal û kilêsayek bû. Lê niha Elqûşa nû Zêdetirî 6000 mal in û rojane bi sedehan geştyar qesta Elqûşa kevin dikin. Mehdî Ferec Rûdaw, Elqûş.